Hey Nirgiz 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 Nare Cvani Hey Nirgiz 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 Sor Guli Berivani Hey Nirgiz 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 Sor Guli Berivani Nirgiza sericiya Nirgizin arcvani Delalu berfugiya Sorguli berivani Nirgiza sericiya Nirgizin arcvani Delalu berfugiya Sorguli berivani. Hey Nirgiz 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 Nare Cvani Hey Nirgiz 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 Sorguli Berivani Hey Nirgiz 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 Sorguli Berivani Ah. Nirgiza kofi berfin Nirgizin arcvani Medela gırvevin Sorguli berivani Nirgiza kofi berfin Nirgizin arcvani Medela gırvevin Sorguli berivani. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet ji bernama Rengên Hunerê em dibêjin dem baş. Em vê hefteyê jî mêvanê mala we ne lê dîsa ez ne bi tenê me ji ber ku hunermendekî gelek ji nêz ve hûn nas dikin û gelek jî tê hezkirin û gelek jî tê guhdarkirin. Memed Atli îro mêvanê min e ez û wî bi hev re pew hevalên kameraman em îro mêvanê mala hewe ne. Her tiştî deyne alîkî, saeteke xwe ji me re veqetînin, bernameke gelek xweş piştî vaqa êş û tehliyên ku me derbas kirî va her sê meha bidine alîkî, wer wilo pal bidin û ça xwe vexwin û li stranê Mehmet Atlî guhdar bikin. Lê Mehmet Atlî ev îro ev sê meh e li ku bû hûn dizanin? Çûbû gund, li nav xwezayê re, deşt, çiya û ber avê û hengî qeresî û mişmiş û tû xwarine, Dengê wî we eynî bûwe weke zîv û zelal bûye. Mehmet Atli tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava te hatî. Bi rastî jî te rengek da bernama Rengên Hunerê, em dîsa dibêjin tu gelek bi xêr hatî. Nav xêrê de bin ser çavan spas dikim we min dawet kir kêfxweş im ez hatim bûm nîvanê te. Wey gelek spas. Ê gelo Mehmet Atli ez hêvî ez bawer im ku bi berhemeke me got em ê vê mizgîniyê jî bidin temaşevanên xwe bi albûmeke nû û bi berhemên nû, bi stranên nû, bi awazên nû Morî Mircan. Berhema Mehmet Atli albûma herî dawî Morî Mircan temaşevanên hêja. Ez pêşniyarî her kesî dikim. Pêwîst e ku her kes li vê berhemê hîn bêhtir wê heval mamoste Memed wê vekê lê ez dixwazim ku her kes li vê berhemê ji ber ku gelek ked û emekek xwêdaneke gelek girîng tê de heye ez dixwazim her kes lê temaşa guhdar bike. Memed Atli hema wilo me her tenûra xwe me dadaya. Ji bo ku nanê hevîrê me jî tirş bûye û em wilo straneke dî jî wilo pê ve bidin çawa ye û paşê êdî em ê nîqaşên xwe yên çandî hunerî ser albûma nû em ê berdewam bikin. Ne baş e gelo? Nêrgis ji albûma nû ye. Ev berhema vêga te xwendî. Erê. Belê. Û. Straneke din ji albûma nû em bibên. Ji albûma Morî Mircan. Mircanê erê û em bên ziravê. Ziravê. Zirav zirav ziravê leylo leylo ziravê zirav zirav ziravê ax çîkî zalim bavê. Ew zirav e wek teşî leylo leylo ziravê devê deriyê me dimeşî ax cîkî zalim bavê. Ew zirav e wek derzî leylo leylo ziravê devê deriyê me dibezî ax çîkê zalim bavê. Zirav qîza keşê ye leylo leylo ziravê rindê qîza keşê ye ax çîkê zalim bavê. Zirav zirav ziravê leylo leylo ziravê zirav zirav ziravê ax keçê zalim bavê. Sağ bin. Gelek spas, gelek spas heval Mehmet bi rastî jî stranên ev di stran me ji albûma nû ya Morî Mircanê me guhdar kirin. Bi rastî jî gelek gelek xweş û kêvnare wilo bêhneke çandeke wilo xwecihî jê tê. Pêwîst e ku çand di vê astê de bê. Deka êdî mamoste can em naxwazin wer wilo zêde bi sohbetê em hinik dixwazin temaşevanên me jî dixwazin Ev albûma nû te çawa kir, tê çi bikê, di anha di çi astê de ye, derketiye, em me ew mizgînî da, anha belkî bi milyonan lê guhdar û temaşe jî dikin. Lê belê ne bes e, em hinek dixwazin ji te jî hinek guhdar bikin. Temam. Neh stran henin. Neh stran. Esas heşt in. Belê. Lê yek jî me bi enstrûmantal, bi awayekî enstrûmantal. Em bêjin heşt û nîv. Heşt û nîv e, erê. Lê ne nîv e jî. Enstrûmantal e ji xwe tiştekî din e. Navê xatir stranê me dawiyê de wek xatirxwastineke bi awayekî enstrûmantal jî. Xatira ji kê dixwaze çawa te dixwaze xatirê yani anha wê jî veke qine temaşevan. Me nû got merheba. Gelo gelo wê Mehmet Atlı yani xatir xwestin ji dev müzîkê filan ez diberdim. Ama temaşevan belkî wilo fêm bikin. Xatirxwestin yanî dawiya vê albûmê, dawiya vê albûmê bi xatirê we. Bi awayekî enstrûmantal me çêkir. Wekî din heşt stran in. Çar besteyên min min bi xwe çêkiriye. Ê te bi xwe ne. Çar çar jî çarê din jî stranên gelerî ne wek em Ziravê, Nêrgis, straneke Mihemed Şêxo tê de heye. Straneke navdar. Xwe ez bawer im di her berhemên di her albûmên te de Teqez yek dido ji ya Mihemed Şêxo tê de hene û tu konserê xwe de jî Mihemed Şêxo klasikên bên hunermendên berê me vî karî meşandine baş meşandine tiştên xweş derxistine holê û giştiyê me divê ku em jî wan dîsa bi kar bînin ji nû ve çê bikin û ragihînin temaşevanên xwe saet xweş. Û em bibin nifşên dûme bên. Muzîka Kurdî ye, muzîka me ye. Bi her awayî divê ku meriv pêş de bibe. Hinek henin bi piyanoyê Mamoste ez pirsekî bikim biborê. Mesela dema ku tu stranekê tu diafirînî an jî tu dixwazê melodîkî tu lê bikê bêhtir kîjan hest te zaf dikin. Mesela tu dixwazê di aliyê modernîteyê de wer wilo pir evê ku wilo dixwazîn ya sekuler dibêjin ya evê wer wilo. Hema wilo sadece ez dixwazim vê ez bikim û xelas. Ez dixwazim wan hesta tu bi temaşevanên me re. Kekê êja ez çi me dixwazim muzîka min ev be. Belê. Çi qabiliyet henin, çi hêst henin divê ku rasterast ez wiya çê bikim. Yani bi awakî şînber rast orjînaliya wê çi ye ez wê bidim temaşevana. Ez bi xwe çawa hîs dikim, çawa jê hez dikim. Ez ji enstrûmanan hez dikim, ji zimanê me hez dikim, ji kurmanciyê, ji zazakiyê, ji tirkiyê. Hersî jî zimanê me ez xwe mirovekî wek sê zimanî. Mermo warê hîrê ziwana ez xwe hînî hesibnen. Zanê ez Çi çiye ez müzikê yî virazen. Wexto ke ez ma vajime bi xwe nûsnen qalê bajaran ken, qalê kuçan ken. Stranên Qala jiyana xwe em bên rojane ez dikim alîkî ve. Alîkî ve jî helbestan ser helbestan dixebitim. Helbestvanên şairên wek Arjen Arî, em bên wek Cegerxwîn, Evdila Pêşew, Melayê Cizîrî, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Kemal Burkay min ji wana beste çêkiriye û dixwînim. Alîkî ve jî em stranê xwe yê gelerî ji nû ve şirove dikin. He nû ve şîrove dikin. Wek klasîkên kev yanî wer wilo orjinalîka wa heye ji nû ve wilo wek ewkekî wer wilo Ew toza ku girtî ser wa bi şêwazekî bi şêwazekî nû welo paqij kirî û careke dî meriv didê guhdarvanê xwe. Rast ne tenê Mihemed Şixo em bên ji Mihemed Şixo min Aylê Gulê çêkiribû di albûma Wenda de. Belê. Îcarê min Reng Esmerî çêkiriye were were Reng Esmerî. Wekî din ji Aram Tîgran em bibên. Berê ve lo şivano ez dixwînim dibêm pismamo, stranên wek pismamo, pêşiya malê. Di albûma me ya dawîn de berê Morî Mircanê me albûmek çêkiribû bi navê Birîn. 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 Belê. 2014 de derketibû, şeş sal berê. Di wê albûmê de stranên herî hatin hezkirin ji aliyê guhdarvanan ve. Pêşiya malê bû û straneke Tirkî bû ji Diyarbekirê Eyşe Şan xwendibû. Me jî nû ve şirove kiribû. Karanfîlê kermisin. Di wan stranan de min lavta lê dida ev enstrümanta. Ew ha mamoste ka em hinek qala wê enstrümanê jî bikin. Em ê bikin. Beriya ku hat yanî ev em fikra ji ku hat albûma dawînê Morî Mircanê çima repertuarekê wisa Em li ser repertuarekî wisa em xebitîn. Bersiva wî ew e ku pêşiya malê karanfîle kermisin, stranên wisa hatin hezkirin. Me jî got piçekî em giranî bidin enstrümanên wek ûd, lavta. Ê mamoste Mehmet ew ne ev ne ne tembûr e û ne jî ez bêjim ûd e. Yani di navbera her tika de maye. Ev ji ku peyda kir, ev ji ku dê bala te kişand? Esas ew enstrüman bi xwe ye. Ne navbera tiştan de ye. Erê dişibe ûd an jî bağleme piçekî, tembûr, bisk. Erê. Şikrê wî wek bisk em bi buzukî an jî albuma em bi Yunaniyan. Enstrümanên Yunaniyan. Dişibe wan lê ew bi xwe ye. Berê ve li muzîka Rojhilata Navîn de jî, muzîka Anatolyayê jî û Ewropayê jî di orkestrayan de, orkestrayên mezin de jî hatiye bikaranîn. Ser viya em bên konçertoyan muzîkên mezin em bên senfonî di nav orkestrayên mezin de orkestrayên bên dema baroqê zêde zêde hatiye bikaranîn. Lê alîkî ve jî muzîkekî enstrümantekî gelerî ye jî di nav gelan de hatiye bikaranîn. Lê zû de dengê wî tune bû. Min di konserekê de destê Burhan Berken de min dît. Min got Burhan ka ez biceribînim hela ez jî ji xwe enstrümantekê digerim bilî bağlame û gîtarê. Bağlame û gîtar lê dida. Min xwest ku sounda min piçekî bê guhertin, hinek tiştên nû çê bikim. Li dû sazan geriyam. Demekî min ûl lê xist. Çûm bi cumbişê min wext derbas kir piçekî. Dawiyê min viya dît destê Burhan de min got ka ez biceribim. Wexta ku min girt destê xwe min got ah. Ev e. Ez bawer im tişta ku tu lê geriyayî te dît û êdî nema tu ji destê xwe diberdê. Erê. Deka êdî bi wî dengî em straneke dî jî wilo bi tenûra xwe ve tenûra me himhim ye bêhna nan jê tê. Dibe. Spas Kerem dikim sax bin. Straneke nû em bibên ji albûma Morê Mircanê ew jî dibe pêşiya malê jî dibe. Kerem ke. Riya Kobanê bidare tim were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare Riya Kobanê bidare tim were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare Pêşiya malê xendeke feqî li derî Lêveke keçik diçe ser çiya bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîr derî Lêveke keçik diçe ser çiya bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê bikizine, rindê bi dest û bazine, qelenê keçka delal 150 bizine. Pêşiya malê bikizine, rindê bi dest û bazine, qelenê keçka delal 150 bizine. Pêşiya malê xendeke feqîr derî lêveke keçike diçe ser çiya bi gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeke feqîr derî lêveke keçike diçe ser çiya bi gotina bavê xwe nake. Nay nî nay nî nay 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 na nî nay nî nay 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 na nî nay nî nay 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 na nî nay nay. Spas kim. Gelek spas, gelek spas. Van Mehmet saxbî. Em li ku ha ez ê vê bêjim. Gelo dema ku tu strana tu bixwazî tu biafirînî beriya wê mesela çi hest bi te re çêdibine mamoste? Mesela tu dixwazî albûmekî bi rengê klasîk an jî xas Ji yên ez bêjim kîjan berhema di wê atmosfera xumamiya wê de ev yek û muzîka ku îro a li ser navê muzîka kurd ku tê çêkirin ez dixwazim wek hunermendekî kurd hûn û çend şîrove te jî ez bigirim. Kerem ke. Tu çawa tu dibînî? Baş e, ne baş e, asta wê berhemên ku têne çêkirin? Tiştên baş jî henin. Tiştên bi qalîte, tiştên ku mirov dike hêvîdar û bextewar. Em pê şa dibin, tiştên wisa jî henin. Lê tiştên em bên bê qalîte, wilo sivik. Sivik. Nexweş. Belê. Tiştên wisa jî çê dibin. Muzîk tiştekî civakî ye. Rast. Muzîk bi her awayî tiştekî civakî ye. Ji aliyê afirandinê jî, pêşkêşkirinê jî, konser bi xwe, dawet, şîn, her çi be muzîk li her cî ye. Muzîk tiştekî civakî ye. Bi hev re tê çêkirin. Hunermend erê ciyê wa herê rola we heye. Eger tu ji muzîkekî hez nakî, Nakeve serê te. Tu karî biguherînî, dengê wî kêm bikî. Belê. Fersendê an jî em bên çi bim zêde zêde qîmetê nediyê. Belê. Bersîvî herî baş ev e. Civak tiştekî rengîn e. Loma muzîk jî cuda cuda ne. Hezar awayî muzîk tê çêkirin. Tev meşrû ne. Tev ciyê wan heye. Ji ber ku muzîk mafê mirovan e. Rast e. Deng derxistin, xwe îfade kirin. Mafê mirovan e. Erê lê hinek xebat hene ku tama muzîkê jê tê, tama hunerê jê tê em bibin. Lê hinek Tama civakê jê tê, tama xakê jê tê. Fikir. Fikir, raman, erdingarî, xweşikbûn û bedewbûna wê civakê, dewlemendiya wê civakê vana ez jî tevlî de dibim. Em ji vîya re bên huner. Ev huner e. Lê ewa ew aliyê wî yê din dema ku meriv binirxînê wilo hindik û rindik ne hewceyê ku were meriv şîroveke zêde dirêjî li ser bikê. Popularizm nexweşîneke ji xwe. Nexweşîke pençeşêrê ne mamoste? Divê ku meriv ji vê nexweşînê dûr keve. Xwe biparêze. Ez ev qas bibêjim. He meriv xwe biparêze. Meriv divê ku li ser karê xwe bisekine, qîmetê bide karê xwe berî her tiştê. Belê, eynen wisa ye, rast e. Gor wî civak jî qîmetê dide an jî nade. Ji xwe ez bêjim ew civak bersiva te didê. Yanî bi guhdarkirinê, bi hezkirinê, bi lêpirsînê, bi lêkolînkirinê, bi rexnên xwe, pêşniyarên xwe ew civak ji xwe bersiva meriv didê. Bi erênî jî didê û bi neyînî jî didê. Civak jî dide û dîrok jî dide, dem jî dide. Rast e, rast e. Mamoste her berhemek ji xwe dikeve dîrokê de. Mesela mînak ez bêjim ev berhemên te piştî belkî yanî 200 300 salên din yê bêjî hunermendek me hebû Mehmet Atlı evqa berhemên nûjen evqa berhemên klasîk wergerandina bi awakî nûjen û anîne roja me ya îro. Ne tenê ji bo xwe dibêjim na, na. ji bo çanda me em bibêjin. Mamoste ji xwe ez jî ji bo çanda giştî ez dibêjim. Ev destê me de ye. Belê. Girêdayê performansa Kurdan e. Tiştê ku tu divê, em tiştê ku tu divê. Em çi dî bikin ku em mesele xwe ji wan tiştê neyînî em hinik xwe dûr bixin. Wek wek bangewazîkî ji civakê re mamoste. Dinyayê ji hunermendê ew hunermendê ku wê dixwazin ku xwe bi wê civakê bidin hezkirin bi van tiştên pûç û beredayî. Berî her tiştî ez karim bibêm li ser karê xwe bifikirin. Ka em çi dikin? Rolekî çawa em dileyzin? Ciyê min çi ye? Vî warî de ciyê min çi ye? Çi be? Ev pirsa û bersiva viyan girîng e gor dîtina min. Em xwe çawa dibînin? Û divê em çi bikin? Divê ku em çi bikin em hedef çi ye? Belê. Müzik rola wî heye, huner rola wî heye ne wer yani rola jiyana herî girîng di civakê de di veguhastina civaka de jî bi pêşketinan civaka de jî misyon û rola herî girîng a herî xurt ku nayê tewandin çand û huner e. Erê. Loma divê ku hunermend berî her tiştî li ser karê xwe bifikirin. Û ev giranî jî bi hunermend re hebe ne mamoste? Giranî, perwerdehî, sebir. Rast e. Divê vana hemî hebin. Berê em qebûl bikin ku em tu tişt nizanin ku em hinek tişta fêr bibin ne wer. Saet xweş. Saet xweş mamoste. Ez xwe wek xwendevan dibînim di aliyê muzîkê de. Hê jî xwe wek xwendevan dibînim. Heya dawiyê jî ew ê wilo bimeşe. Aliyê ziman ve jî. Mamoste ama tu dûr de mafdarî mesela tu hem dimilkî tu dizanê hem kurdî tu dizanê. Yanî ama kurdiya te jî pir xweş e. Mesela ez bêjim di aliyê wilo orjînaltîk e wilo bêhneke wilo orjînal jê tê wilo. Kêf xweş bim vê şirova. Bi rastî jî ez beriya ku em werin jî vî wilo me sohbetek biçûk kir. Bi rastî jî mesela gelek temaşevan digo Mehmet Atlı hineka digo wela bi zazakî zêde na digo ti eleqeyî bi zazakî re tune ye. Vê dawiyê min Ez her du me jî xwe her du jî dihesibînim. Ji bo me her du jî heman tiştin. Û ez em ser her du jî dixebitim, distrêm û dinivîsim. Ê de baş e. Deka gelo êdî zazakî strana me ya di dorê de gula dil. An jî bibe Fedî. Dest bi gîtarê kir. Tamam mamoste. Meqala zazakî kir. Dibe ku Kerem kir. Zazakî straneke zazakî min nivîsandiye û me muzîka wî bi Miradî re çêkiriye. Miradî muzîk çêkir min jî gotina nivîsand. Gotina nivîsandiye. Albûma Wenda de hebû. Saeta te sed carî xweş. Zarok ji vî stranê hez dikin. Mezin jî hez dikin lê bi taybet zarok jî hez dikin. Baş e. Dixwazim şinno nîno bêjim. Ha şinno. Dîsan yeno vîrê to namê mi Dîsan yenê vîrê to Çimê mi pers nêkena ez seken Senîna halê mi perîşan o Serrê ma jî vêrenê ma dûrê pê Vengê ma jê bînê rê Nêresa nêaysa rojê ma Nêaysa ma wir dijî perîşan ê Sebikî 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 Sevajî sevajî Gulam etorê sevajî Kenê kenê beno bextê min nêwiyeno Şino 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 Zorê min şino zerra min şikiyena Hewesê min remeno Nîno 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 Herûnê min nîno La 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 Sebikî, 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 sevajî, sevajî, gula min etorê sevajî. Mirê vanê memo çav û bextê wî reşo Min va meşo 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 Key to me veşo Zerra min şikiyena Hewesê min remeno Nîno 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 Hewrê min nîno Rojan bî to nêbeno Oncî zerra min tengo Şîrî bîrî şîrî bîrî şîrî Destê min vengo Zerra min şikiyena Hewesê min remeno Vanê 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 Van xemê kamî yo. Sere û çimanê min ser. Gelek spas. Mamoste ev gotinê wê te nivîsî. Erê. Bi taybet ev stran te ji bo mesela ez bêjim zaroka lê kir. Bêhtir zaroka bêhtir mezin jî pir guhdar dikin. Xwast ku el ser zazakî çekî bixebitim. Û bi pêş ve. Erê derfetê wî bi kar bînim bi muzîkê. Nav mal digeriyam wek em bên te dî dilîzî hinek gotinan xwe bi xwe dibêjî ya. Şina şina şina. Hêdî hêdî derket. Ha hêdî hêdî derket. E baş e mamosta. Ez vê jî ez bipirsim ji niha û pê de Mehmet Atlı armanca wî Asta ku bixwaze, hedefê ku bixwaze di aliyê muzîka kurdî de hewldanên Mehmet Atli wê çi bin gelo? Kek ev bû albuma çaremîn. Belê. Berî vana jî koma me hebû, koma Dengê Azadî de du album bû şeş. Wekê din jî albumên em bên wek cover henin projeyên bi hevalin re meriv çêdike wek albumekê. Peşk me çêkiribû ji helbestên Bro Omerî Miradî çêkiribû min jî ciyê xwe girtibû. An jî albumên wek Fikrî Qutlay çêkiribû. Stranê Fikrî Qutlay min di wan de cî girt. Xebatên wisa henin. Wekî din min muzîkên lîstika min çêkir. Rêze fîlman, fîlman, kurte fîlm. Kurte fîlm. Kedkar im di vî warî de. 25 sal kedkarî hem cotkarî. Sabe rast. 25 sal e zêdetir belkî. Dîk tiştekî ew ke tu zanî bi zehmet e. Rast. Bazdan, bajar bajar, welat bi welat. Rast, rast. Lê meriv kare bi awayekî din jî nav muzîkê de be. Binivîse, bifikire, rexne bike, bernameyan çêbike, perwerdehî, fêrkirin, fêrbûn. Ev tiştane jî ne wir. Tu ne mecbûrî tim û tim di nav muzîkê de wilo baz dî. Rast e. Armanc henin, stran henin, wê bên ba hev lê ne em bên heya vê demê çawa meşiyayen ne wisa. Bira Morî Mircan piçekî bigihê guhdaran. Bêhezkirin, bêguhdarkirin. Ev nexweşîn, ev bela piçekî def be. Belkî em ê konseran jî li konseran jî bên ba hev. Em hêvîdar in ku yanî wê ev nexweşî û ev tehl û tirşî jî wê di demek zû de em ê tehfekî lê bidin û biqewitînin bila herê. Mamoste dema ku meriv li te dirêne bêhna çandeke orjînal jê tê. Yanî qet tu naşibê Te dît gelek hunermend hene hanî berhemek û dido yan yê ku ji viya li çep û rast anî êxistî malê xwe û wer wilo êxistî piyasê de bi rehwalî baz didê diçî. Te hewldanên te yê wisa heya niha mesela me nedîtine yek a didiwa min goya bêhneke çandeke kêmnar ji te dê. Mesela gava dî min got min got hem kedkarî hem cotkarî bêhna çandê ji te tê dizanî. Êdî ji ber wê sedemê Yanî bendewariyên civakê jî ji te hene mamoste. Bên ba hev zêde konser çêbim, mîrîcan çêbim, girêdayê civakê ye civak. Û em mesela bi çandê, bi riya çandê ev xeletiyên ez bêjim ev nifşên ku tê, ev xeletiyên ku tê de bi berhemên hewe, bi ez bêjim bi awazên hewe, bi gotinên hewe Meriv dikare hêdî hêdî wê ez dibêjim ew nivşê nû jî ji wan rê û rêçikên xelet û ketine kêmasiyê de meriv bi wan berhema jî meriv dikare berteref bike. Ez bawer im dema me jî hêdî hêdî mamoste em ez hem dixwazim bi te re pir sohbet bikim hem dixwazim pir em bên bernameyekî din de jî em ê werin ba hev em ê hê van mijaran de bifikirin û biaxivin. Yaw ma te seh nekiriye ev hê lê lê ye. Hê lo lo maye. Em straneke nû dibe. Ji berhema Morî Mircan. Belê. Helbest ji kek Masar Kara. Belê. Şairekî hêja. Û müzik ji min çêkiriye. Hmm. Pir baş e. Mesela stîlek em bên motifên gelerî lê helbestekî nûjen. Pir xweş. Helbestê de tama Zimanê em bi klasîk, şîîrên klasîk jî hebû. Loma min jî bi tembûrê, bi ûdê, bi lavtayê çêkir û tama stranên kevn jê tê. Ê baş e. Lê helbest e û muzîk e. Em jî dibêjin saet xweş kerem ke. Sağ bin. Xerîbim bilbilê bavê biyanî. Ez kilê çavê te me tu êşa dil dizanî. Rojên bê te bê mirûzin tim hişyar e kena dil. Rojek sar e rojek germ vî agirî sot bilbil. Te deng birin, te deng bir, reng nemane li hawirdor. Dilî bilbil çilmisî, gul xemilî bi xwîna sor. Rêwî rêyek dûr im, bi hêvî û bê şûr im. Ey strana dil û dîn, ez kulkêşek pispor im. Gula dil, gula dil, ey lê gulê gula dil, gula dil. gula dil ey lê gulê gula dil Ez bulbulek evîndar tu zanî bi gula dil ey lê gulê gula dil ey lê gulê gula dil Ez bulbulek evîndar tu zanî bi gula dil ey lê gulê gula dil ey lê gulê gula dil gula dil. Saxbin. Mamoste gotin ê te ne? Helbest Helbest ya Masar Kara. Ha Masar Kara. Min müzikê çêkir. Ha müzika wê te çêkiriye. Saet xweş di di albuma Morî Mirjan de di destpêkê de Gula Dil Gula Dil heye. Mamoste me erê Morî Mircan pir bala meriv dikişîne zanê tiştek pir xweş e zanê Morî Mircan. Dema ku meriv ew dayikê me tên bîra me ew Morî Mircanê distûyê wan de digerdin wan de tiştên rengîn xweşikbûneke ez bêjim ku tevlî zêde vê qirêjiya kapîtalîzmê nebûyî tê bîra meriv. Ev Morî Mircan ji ku hat bîra te? Navê stranê jî bi xwe heye. Morî Mircan e û De êdî çîroka wê bêje ji me re. Te dî Morî Mircan tiştên wisa alîkî ve bêqîmet in. Piçûk tên dîtin. Ne zêre em bibên, ne zîv e. Belê. Ama wextekî pîvanek pîvaneke civakê bû. Yanî li gor mesela stûyên ez bêjim dayikên me de dema ku ew bûn digot filan kes stûyê wê tijê tijê morî mirican e. Di stranan de heye, helbestan de heye, çîrokan de derbas dibe zêde zêde û hê jî hê jî tiştekî Na na hê jî tiştek tiştekî orijînal e yanî kevneşopîke me ya herî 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 kevn e. Strana Morî Mircan de alîkî ve ez ji keça xwe hez dikim. Zînê zînê delalê zînê Morî Mircanê rengînî. Lê alîkî ve jî qala moriyan dikim. Rengîniya stranan ez dixwazim stranan jî wek morî û mircanê bibînim hêz bikim. Repertuar wisa hat ba hev. Morî Mircan ji me bû wek nîşanek. Kilamên stranên din jî wilo hatin ba hev û repertuarek em bêjin gelerî û stranên min tev Repertuarek wisa derket erê. Ê baş e mamoste ez bawer im em jî hêdî hêdî giha wilo dema me pir hindik ma. Ez ê xatirê xwe bixwazim û beriya ku ez xatirê xwe bixwazim bi rastî jî te rengek te bernama me ya rengên hunerê dest û piyê te sax be mamoste can û em bi hêvî ne û hêvîdar in ku Di rojê pêşerojê de em hîn di qadên berfirehtir û em bi bernameyên hîn xurttir û bi berhemên hîn nû nûjentir ku em di aliyê hunerî de em bibine bersiv ji vê civakê re. Ez dibêjim dest û piyê te sax be mamoste can. Ez jî dibêm spas dikim sax bin. Kêfxweş bûm, bûm nîvanê we û muzîkê de bimînin, em muzîkê de bên ba hev. Ev çanda me ye. Û lê xwedî derkevin. Guhdar bikin. De êdî vana dubare ew kê jî bêje dimilkî jî bêje zazakî. Warê pey bibê no ziwanê ma, çandê ma, kulturê ma zaf ambazên ka wazenê ziwanê ma Bimûsê, fêr bê, muzîk rayîrê do rind o ku merim ziwanê xwe pê bimûso. Cokay ma warey pê bi. Ê baş e gelek spas. Belê temaşevanên hêja em jî li ser ekîba Rengên Hunerê vê heftiyê jî ez bawer im em gihatin dawiya bernama xwe. Ev hevalên kameraman jî gelek rexnê wan ji min re hene ez ez wana baş fam dikim. Em ji bo wan jî gelek gelek spas dikin. Qehra me ew hevalên li ser kamerayê dikişînin. Heyanî bernamekê dî û li cihekê dî û bi mêvanekê dî bi hunermendekî dî li benda me bin bînin di xêr û xweşî de û bi Memed Atlî de êdî em bikevin govend û reqs û dîlanê de. Kerem ke. Gule bikewîne Eger rojê sere bînim Hemî demal min girîne Hemî demal min girîne Eger rojê sere bînim Hemî demal min girîne Hemî demal min girîne Were were rengê esmerê Wek kulîlka li pencerê Were were rengê esmerê Wek kulîlka li pencerê.